سروی پرسی زدتر شهزاده دمیر پارلمانتری هودا پاری عنتابه ج پارێزگەها یاڵوڤایە دپرسم هێژای شەهزادە تو بخێراتیە کوردستان 24 هودا پار چاوە پشتگیریە کۆمیسیۆنا وەک هەڤی براتی و دەموکراسیە یاکو لە پەرلەمان پێک هاتیتکە gelek spas malava avaş herema Kurdistan 24 Slav res ev komisyona bu hati li darxistin hatiye saskirin brasti emji pir ehmiyet pê didin ji ber vê nan pêşgiriya wê dikin serokê me geçtî birêz Zekeriya Şpaana di civînê de di komisyonê de ye ew jî alîkariya komisyonê dike û partiya me Hüdapar tişta ku ji mewerê em dixwazin alîkariya komisyonê bikin ku bi izna xwe da ev komisyona hanê bigî armanca xwe di nav kurmanca û di nav Tirkiye vê herêma me de aştîkî xweşik biratikî xweşik bêl darxistin bê sazkirin ev hetan ha rê û rêbazê bû li ser eskerî li ser artêşa şer hatiye girêdan got 45 sala em dixwazin bu ev rê û rêbaz temamî bi temamî bên xilaskirin dawiya werê PKK dev ji silahê xwe berdê em tev de li ser rêya siyasetê li ser vê komisyona hanê biratiyê înşa bikin yani hêja şehzade biratiyekê çawa ji bo her aliyekê şert û mercên serketina proseyê cuda ne ji bo Huda parê çi ne mesela li aliyekî PKK weke niyan spakiyekê çekên xwe şewitandin grupeka wan û heta najî çekên wana bêdengin lê di hember de PKK zemîne saziye dixwazîtin baş e yasayekê dixwazî derbikeve çekdarên wan vegerine ve ser mal û halên xwe zîndaniyên siyasî bihêne berdan û celan bihête azadkirin tecrîd li ser rabibîtin aya hûn jî pêra ne ev zemîne sazî ji bo serkeftina vê proseya dualî bihête sazkirin birastî yani em ev hêviye me jî ji vê komisyona hanê hene ji xwe xta gorez Bahçeli banga xwe kir Serokkomar jî cewaba wî da Öcalan jî cewaba wî da PKK jî hinek silahê xwe şewitandin gaya vê komisyona hanê ji xwe ji ber ku pêşî artêş bê sekinandin ana hêviya mezin gaya mezin ji vê sazkirina vê komisyona hanê bu pêşî rêv rêbazê silahî çekdarî bên girtin ana PKK lingî gavekî xweşik avê hinek silahê xwe şewitandin bez gerek ev na bê teyîdkirin ku dev temamî bi dev ji silaha berda hemî danin ta ku ev bê xuyakirin qenaeta dewletê û qenaeta komisyonê jî pê çêbibê di êlûnê de vê heyva pêşiya me meha pêşiya me de yani heyva nehemîn a di êlûnê de wê li ser wa yasa û kanûnê ku tu behsa we dike ji ber ku yani evê di serê çi evê ku bi PKK re neyê ku hepsa dan ji ber wana çareserî bê kirin ji ber ku ew nav vegerin Tirkî werin malbata xwe ji ber wê na ev yasa çêkirina wana di êlûnê de werê ser masê bez ana hêviya vê komisyona hanê hêviya me tev de ku yani qenaetkî xweşik rûnê PKK jî bînî dev silaha dev ji artêşa berdê hêjayê şehzade mesela ev zanyariyên tu dibêjî ez dizanim hûn nêzîkî desthilatê ne ev zanyariyên tu dibêjî tekeskirî ne ku di meha îlûna ev sala da desthilatê proje yasayekî amade bike ji bo zemîne saziyê mesela vegerandina rêpêdana vegerandina çekdarên PKK'ên bêtawan azadkirina zîndaniyên siyasî di nav wan da behsa Salaheddîn Demirtaş û mumkin e heta Abdullah Öcalan jî dihête kirin aya hûn agahdarî van hûrgulîyan e heta çendê rastin bi rastî jî dewlet mijûlî amadekirina proje yasayekê bi vî rengî ye ana heta niha tişta ku tê fêm kirin tişta ku em jî dibin tişta ku em ji Nûman Kurtulmuş û komisyonê jî fêm dikin tişta ku em ji Serokkomar û ji Bahçeli û ji Wezaretê Tirkî jî tişta ku em fêm dikin hêvekî xweşik heye daxwazî heye ana hê komisyon jî di serê rê de nû destpêkiriye ev civîna hanê ya îro ya çara ya siba jî ya pênca we bê darxistin û wê dewam bike ana heta niha hûn jî tev de temaşa dikin tev de dişopînin em jî tev de dişopînin hêvekî xweşik çêbiye heta îro ti pirsgirêkên mezin çê nebûne me hêvî heye bu ev komisyona ha ev proseyan hana neyên suîstîmal kirin hem CHP hem DEM hem AKP hem ev partiyên dî got komisyonê de hene vê mesela hene li ser siyasetê bigirin
باشە انشاءکردنا براتی بو راکردنا سلاح و ارتشش بینی گوبنا کن گوبنا مهم بگیرن ونا سر سیاست بگیرن نخن آراش نخن وسیله جبر منفعت خو جبر سیاست ان خو بنا جبر جوانا نخن آلت ام هیدارن گو ان شاء الله او کمیسیون هم بگی ارمان جاخوا سلاح و کشتن و قتال جبی مملکتی تمامی به راکردن تمام يعني سلاح کشتن شر دماهی کات خود بکه اف سر بکه لچما مسئله پرسا کرد به پرسا ترور دهتا گریدان یعنی چاره سرکرنا و پرسه چما صدیصت گریدایی بدن کرنا چکان و سرکفتنا و پروسه یا ترکیه جیرا دبیجیتن ترکیه که به ترور بیت انا ev mesele unzan evçil 5 sala berdevama. Pir hatiye suistimal kirin. Hem iş taraf PKK hem iş taraf arteşe devleti ve hem iş taraf partiyen siyasi ve. Hatta ha çen cara ev pevajo hatin deneme kirin, hatin darxistin bes hemu hatin suistimal kirin u xarabın. Hatta na evna na hatiye suistimal kirin. İnşallah hebidan bu ev iro pedej neve suistimal kirin. İro ihtiyaca Türkiye jipe haya, ihtiyaca ma Kurdaj jipe haya, ihtiyaca PKK jipe haya. احتیاجاً حبسیان PKK به احتیاجاً وی مملکتی به تمامی به آشتی ہے گو PKK تمامی دف سلاح برد وقتا گو PKK دف سلاح برد هنگی دولت جی مجبوره گاو ناباوی جی گاو سیاسی گاو قانونی یم مجلس دا هنگی هنجت و برپیکن دولت حکومت جی نامین جبری لینا ام پیشید بخوازن گو PKK جی دلی مسئله در صمیمیت بمشه suistimal neke tamamen dev silah haberdi. CHP ji muhalefet partisiya ev jî ne suistimal neke be mesele nexiş xora alet ji bon mesele xwe siyasî. Hükümet jî bi samimiyet li vê mesele mezene gu ev pirsgirêkan hana ji nav vê memleketê bi tamamî rabe em bi ratikî xweşik deynin hem li hember neyarên vê memleketiyê derve jî hem li tamamê vê coğrafya me Orta Doğu'da هجای شهزاده هجای شهزاده دست حالات نوکه اردوغان دکاریتن اشتیا جواکی لترکیه پیک بینیتن جناب هوا دزانید حتی نهاجی دیگل دابیتن بسات هزاران کرد لباکوری کردستان بتایبتی از بیجم لترکیه هنه ناسنامه اخوی حقیقی وات شیرن جبر دروبروی گلک برتک و آستانگی و آلوزیا بین جعالیه تندروان و آیا دولت ده بکار بیتن دکوانه و پروسه دا اشتیا که جواکی پیک بینیتن کرد لوی ولاتی نبنه درجه 3 و 4 از قلا دونا که مش خودونینه او لسر آخا خونه لولات خونه نتوه که جدانه آیا جبوه اشتیا جواکی دست حالات ده کاره که جدی بکه که هر کس لترکیه که غیر نتوه بنامو تماشای کردانه که یان جوانا کم نحسبینه من افراستیه دیتیه لا ما دپرسم انا خوش کردلال ev mesela Kurda pirsgirêkan Kurda işxwe heqîqet ke divî memleketî de heye heta na Kurda bi şeklekî adalet bi şeklekî pratikî heqîqî muamele nedîtine ketiye sınıfê di duwasiya çarevet dibêjî hatta niha evêna berçavê me tev de em jî vêna damdî dibêjin mesela Kurda heye pirsgirêka Kurda heye gerek bê çareserkirin ji ber vêna îro ev komisyona guhatiye sazkirin em pir mühim dimên çima em pir mühim dimênin hatta niha pêvajoyê çareserî guhatine kirin hikûmet li hember derket MHP Bahçeli li hember derket dewletên ecnebî wek Amerîka wek İngiltere wana tev de li hember derdiketin îro evana tev de dixwazin got ev mesele çêbî îro îradeyek hatiye danîn em hêvîne got PKK jî madem ev îrade hatiye sazkirin îrade xuya bûyiye ew jî piştgiriya vê bikin mesela li ser pêdana mafên huneriyên Kurdan Hudapar çi dibêje? Hudapar dixwaze ku ev mesele bê çareserkirin mafê Kurda eyn wekî Tirkiye tamamên mafê wan ji war bên dayin bê Kurd yanî Türk di vî welatê de xwediyê çi heqana Kurd jî yanî di wê biratiyê de xwediyê wan mafe bin wan heqan bin îro ji wexta ku ev cumhuriyet hatiye sazkirin ev 100 sala Tirkiye Kurda bi hevdûre hatine sazkirine bi hevdûre piştgirî hevdûr kirine li hember neyarê vî memleketî şer kirine ev dewlet bi hevdûre çêkirine madem welê gerek
Türk jî Kurd jî aynı wek hevin. Em divê welatî de welatê Tirkî de ji ber Kurda wek heviyê dixwazin. Aynı bi Türk xwediyê çi bin, Kurd jî xwediyê wan nabin. Dixwaziya me ev e, daxwaziya me Hüdapar li her derê vêna dibêje. Tamam em bêjin vê desthilatê mafên huneriyên Kurda nedane Hüdapar de çi bike bi taybetî paşî van helbijartinên serokatiyê û paşî vê xula Parleman medît Hüdaparên nêzîkiyeka zêdetir derheqê pirsa ku çareserkirina mafên hunerî pêdana mafên bingehînên Kurdan hebû. Ev guhertine çi bû çê bû û eger hatû desthilatê çi nekir reaksiyon helwîstê Hüdaparê de çi bît? Ana ser çareserkirina mesela Kurda li Tirkî mesafe hinek hatiye stand. Wan jî dizanin bi newek beriya 30-40 saliye hinek îro maf hene piyasê de hinek hatine qebûl kirin bes kêmin hindikin ev kîjanên ew mafên hatine qebûl kirin ez merak dikim kîjanên ew maf yani ji xwe ne dilê me ya ji xwe mesela di makezagonê de di tanima wetandaşlıkê de navê Kurda tune gelek kêmasî hene bes wek berê ew zilm û tehdayî ser Kurda ya berê nemaya çawa tune mesela kîjan te'da û zulm nemaya heta niha jî hunermendên Kurdan newêrin bi Kurdî strana bêjin heta niha jî bi sed hezaran Kurd nasnameya xwe vedişêrin heta niha zimanê Kurdî nefermiye kîjan heq dane Kurdan mesela ana halo ji te re bêjim ji xwe ev komisyona hana bike armanca xwe jî neke armanca xwe jî dewam bike jî dewam neke jî em dîsa xebatkarê mafê Kurdan e heta niha jî bême çawa di programa Hüdaparê de li ser zimanê Kurda li ser nasnameya we li ser makezagonê û navê Kurda bêyaz kirin ev ji her kesî bêhtir me müdafaa wê kiriye îro jî müdafaa wê dikin di vê komisyona hanê de jî em müdafaa wê nedikin em qiyasê gor beriya 3 salî 40 salî dikin ew zamanê berê ku îşkence dihat kirin tadad dihat kirin ew kêm bûyiye em jî vêna dibînin gerek televizyonê Kurdî mesela hatine saz kirin fakat kêmasî pirin em dixwazin ev kêmasî bi temamî rabin bê tu xwediyê çi mafan bin Tirk jî Kurd jî di biratiyê de wek hev bin Kurd jî xwediyê wan mafa bin ev komisyona hanê em bê belkî hêvî heye ku ji vêna re bibê wesîle got bibê wesîle baş e em piştgiriya wê bikin mesela dê rojek were weke cenabê te hêjayê Şehzada parlamenterekî Kurd e tamam hizbeta cuda ye lê tu Kurdî dê rojek were bi taybetî heta ku Erdogan li ser desthilatê ye Kurdekî wekete bibe parlamenter û biçe li meclisê bi Kurdî sondê bixwîne ew roj dê were ew roj dê were zimanê Kurdî bibe fermî li Tirkiyê xebata me û xizmeta me ji ber wêna ye me hêvî heye ku ev çêbê em ê li ser vêna siyaseta xwe berdewam bikin li ser zemîna siyasetê em ê şerê wêna bikin em ê xebata wêna bikin em ê li ser wêna xebitin ji xwe gelek xebatê me li ser wêna hene li Diyarbekirê beriya sê meha me civakekî mezin çêkil ser mesela çareserkirina mesela Kurda li Stenbolê me yekê dî çêkin li Wanê me yekê dî çêkin xebatê me û xizmetê me li ser mafê Kurda li ser azadbûna zimanê Kurdî û bi zimanê eğitimê zimanê pedagojiyê xebatê me û xizmetê me ser vê berdewam dikin ev komisyona ha ku bibê wesîle pir baş e em ê alîkariya vê komisyonê bikin bes got ev xwedênekî înşallah got tişkî were û çê nebe wek wan pêvajoyê berê got xira bibe jî dîsa Hüdapar devamlî müdafî Kurda müdafî heq û hiqûqê Kurda ye li ser biratiyê li ser adaletê ev xizmeta me ev xebata me ev siyaseta me neya ber rojekê û doğa ya siya ye temamê xizmeta me û siyaseta me ji xwe ji ber vêna ye wexta ku heta ku ev adaletsizî û hiqûqsiya got di makezagonê û ser heqê Kurda li Tirkî ku hebe siyaseta me jî ser wêna dewam bike fakat îro îradekî xweşik çê bûye xwişka delal em dixwazin ev îrade bê mezinkirin ev îrade em tev di xweytiyê lê bikin pêşî AKP pê dûra hikûmet dûra CHP dûra MHP dûra dem em hemî tev de li vê îrade hene bibin xwedî me jî doho daxwazê xwe dane komisyonê tişta ku bên kirin komisyon wa tişta bike însanê xweyî ku bên guhdarîkirin yani me jî gelek daxwazê xwe dane komisyonê ji bona ku ev mesele ji binî bê xilaskirin bê safîkirin li ser wana jî ev komisyon bixebite me jî önerî xwe dan wî jî me dişopên me dizanin li ser biratiyê li ser mafê Kurda
ev alanekî me yî xebata me û siyaseta me yekî dewamî ne ji ber rojekê û du siya û mehekê û salekê û du sala ye. Heta bu heqsizî û huquqsizî bi nav Kurda de li vî welatî hebin, li vî herêmê hebin, xizmeta Hüdaparê, siyaseta Hüdaparê jî wê li ser vê pirsgirêkê, ser vê meselê berdewam bike. Nizanim we temaşevanê me li bernameya partiya me meyzan de nemeyzan de nizanim. Partiya me de programa xwe de, di bernama xwe de ser mafê Kurda gelek cîkî mezin û berfereh daye ber. Belê vê carê min guhertinên mezin dîtin di program û bernama û plan û karên hewe de. Ez jî wê dibêjim, ji xwe min destpêkê jî da wisa got guhertinekê dibînim. Aya hûn li ser vê guhertina xwe rijdin, micitin, karê hewe berdewam e li gorî şert û mercan canabê hewe dibêje belê. Ez jî spasiyete dikem hêjayê Şehzada Demîr, parlamenterê Hudaparê Entabê ji parêzgeha Yolovayê.